هێژان مەخۆشهاوینێ ڕێژ بۆ هاوینێ ئامادە دکرد لێبەرێ زیوستان دیسا vegeriya nihajî mêberê xwe bidin Qoserê mê malbatek reben bînin ser ekranê. Li gundên Qosera Mêrdînê seranserê du rojan têsîra barana giş hebû ji ber baranê xaniyên kerpîç yên gundiyan ji nişka ve hilweşiyan alaf û amûrên wan dibin axê deman. Gundî ji ber vê yekê şerpeze bûn derfeta wan jî tune ye ku ji xwerexaniyê nû çêkin ji rayedaran alîkariyê dixwazin. Li gundê Qosera Mêrdînê ji ber têsîra barana giş hin xaniyên kerpîç ji nişka ve hilweşiyan. Malbata reben yekê şevê bi dengê hilweşînê rabû. Bi alîkariya cînaran hin eşya û amûrên malê ji hundir derxistin. Lêpiraniya eşyayên wan dibin axê deman. Di nav eşyayan de cihêzê kurê wan jî hebû. Ya baş ew bû ku tu tişt bi tu kesî nehat. Lê malbata sêzdeh nifûsî bê warma û gelek şerpeze bû. Ji ber ku derfetê wan tune ye nikarin ji xwerexanî çêkin û niha li benda alîkariya rayedaran in. Baran bişe bariya xaniye me ket em perîşan bû zarokê me gişûrin em sêzdeh nifûsin maliyê me tune em xaniyê xwe lêkin em perîşan bûne û saet yekê şevê xanî ket û saet yekê şevê ket em zarok şer bû kûçik reye zarok şer bûn ser dengê kûçik gaxi zor ditê û zarokê xwe revandin derxistin ji derve. Xaniyê me xerab û cîwarê me nema mal li ber dîwara. Zarokê me gişman çûn. Cîwarê me nema kan ber xaniyê me giş xerab bûne manya tam li ber dîwara cîwarê me nema. Li gundê Aqdoana Qoserê jî ji ber barana giş xaniyekî ku bi kerpîç hatibû çêkirin hilweşiya. Malbatê kon vekir û niha di kon de dijîn. Şef zaten katû va giş edbin wê mayî. Ava buzdolabı ama va televizyon ama va çikava tanedi. Allah dvi barani em rezil bûne. Berê temaşevanên hêja mebhevre temaşekir me bêçariya malbatê û jina reben anî ser ekranê ji vê derê jî em bangî rayedaran dikin û ji bo ku ev malbata reben xaniyê wan ku bê xanî mane xaniyekî ji wan re bê peydakirin û niha jî em ê herin gundê heyran golê ya